Bo yekem car e tehîna kunciyên xomalî ji kargeha Beyazê li qeza Amêdiyê hawirde dikene Amerîka. Çendîn cara berhemê vê kargehê gehaye welatên Ewropî mîna welatê Holanda û Elmanya û bi rêkên yasayî. Mawê ev sale de çar caran karwanê tehîna kunciyên devera Amêdiyê gehaye dervey welatî û her carekê zêdetirî 15 tonnan bû. Ev 2020 me dest bi wê yê kir, me got dê xwe ceribînîn hindekê beyne Ewropa. Ji ewilî me 5 ton virê kir. Gelek sonohî xerc bû û ew êdî bozor ser hebû. Piştî hingî me kire 10 ton, piştî hingî hemû me yo kiriye em tirê lê digirîn û bi tirê lê virê dikeyn. Her cur her fedrê her mobeyno curê û curê 20 ton em virê dikeyn. Niha daxwaziyeka êkcar zor li ser vî berhemê xomalî heye. Ji ber ku tehîn bi rêkên saxlem dihête durustkirin û kerestên parastî têkhel nakin. Lewma niha berhevî bo yekem karwanê tehîna kunciyan ji bo Amerîka dihête kirin. Bo Amerîka me virê dikire Ewropa berî nûke. Li Ewropa şinî her ku li Amerîka telab dikir li wê rê bû virê dikir. Ev nûke neye. Nûke ê totîna ser oşî bi xwe du jinkê de Amerîkî talabî û 15 tanê ew kirî. Ev nûke 20 tane ya Ewropa em do dibîn. Dîf vê 20 taniyê re ezbû tê dê dest vênê wê 15 taniyo Amerîka do girîn û ew xwe dê bi xwe ben jî. Ev kargehe bûye jêderê jiyana zêdetirî 10 malbatan û bi taybet piştî xastekê zor li ser berhemê wan li dervey welatî hatiye kirin. La proje zêde bin bi me baş e. Ma proje jî yani wekî vî projeyê hebin sê çar eger yani li Amêdiyê hebin devera Amêdiyê em nêzîkî 10 nefer û 11 nefer li vêrê şûl dikin. Her yek aile xwe pê xwe don diket. Wekî dijî eger zêde bin gela cihêlê diyê teyn betalin mar niş ne neyê ku hêvî hikûmetê vebin proje tu sava bin gelek baş e. Tehîna kunciyên devera Amêdiyê li ser astê Iraqê ya bi nav û deng e. Ji ber ku bi kunciyên xomalî dihête durustkirin û di neh qonaxa da borîtin heta tehîna safî derdikevît. Şuştin û nimandin û qutan û qelandin, her wesa moxilkirina kunciyan û hêrana wan di aşî de. Kawa Omer Dengê Amerîka, qeza Amêdiyê.